Birêz Mihemed tu bi xêr hatî. Tu jî wekû dîdevanekî li ser komkujiya Amûdê di wê demê de ku endamê Encûmena Xwecihî bû. Baş e ji me re behs bike êrîş çawa çekdarên YPG'ê êrîş kirin, sivîl kirin armanc eger tu bi hûrgilî ji me re behs bike. Dem baş te re û ji mêvanê te re ji û ji karmendê ARK'ê re û sed rehme li gora şehîdê me bê. Bi rastî ew şehîdana yanî ez çi bêjim yanî bûn simbol ev yek. A di dua bi nisbet ji Amûdê re bira. Amûdê xwe ji rêdîm jî danexistî kak Nûrî baş got xwe ji kes kêr danexistiyê. Ew em Amûdî ne hewcî em pesnê xwe bidin yanî ji biçûkê me heya mezinê me ge emrî dibe şeş heft sal di siyasetê de yî û bi qewmiya xwe girêdayî heya dawî. A sisiya komkijî çêkirin ê me em jêr dibin meczere bi rastî. Meczera ku bi serê me kuştin ne bes bes no ev şeş şehîdê me çûn. Wexta ku tu îhana me bike û tu nehêle em ji malê xwe derkevin û tu nehêle em Şehîdê xwe veşêrin. Ev gelkî giran nisbet ji me re û ji bîr nabe bira. Yanî wextê gava gi derbas bûn destpê yanî em li em ê derketana tu zanî pê sê hebê gi girtin bi tuhma batil ino vana ê muxederata ne eybî yanî tiştê wilo bi rastî eyb e. Yanî em wek mesela encûman me civat çêkir. Û me rûspî jî şandin bi ser wan ve gotin ji bo mamosta Menal anî yanî ziman ino wek rajin vî konî e baş ê rajin vî konî em ê rajêne exî wan hûn dikin jî wan lê bera berdên em ê rajêne yanî tuhma ki batil bû yanî destpêka ki çêbû. Aslan wexta gava ge ez û serokê encûmanê Merwanê Îdê bûn em çûn. Ew ji ilm ji me re hat, elesas pêşindan em herin riya Hesîça, ji nîvê bajar em berê xwe bidin riya Hesîça. Ilm ji me re hat got wellahî qewetek pir mezin tê bi aliyê Amûdê de. Me rabû em di hundirê civa yanî di hundirê şar'ê de me ban wek ez serokê hêza emnî bûm li wir. Hatin ji min re gotin min ban serokê encûmanê kir min got tişkî wilo heye em di riya Hesîçar narin em ê herin ba dewarê cê girava birçînbûnê û em ê li wê de biferitînin li gor melûmatê ji min re hatine yanî hîn em wilo diştexilin pêşindan meşiya pêşindan meşiya hek ew nexwestana tiştek bibe mamoste sê rê Sê rê riya wan bi sûkê nakeve hek bira. Baş e. Mamosta Mihemed, Mamosta Mihemed, tu wekû dîdevanekî di wê demê de kesên berpirsên çin yên siyasî çi yên leşkerî wekû fermandar ew kesên ku ferman dane, emir dane ku ev komkujî were encamdan kî bûn gelo? Ew bi xwe tu nizanî mamoste, tu nizanî kî kê emir dayî, kê yanî li cem wan kes xwe nake berpirsyar. Dibêjî rêxistin wilo dixwaze. Baş e, êrîş çawa dest pê kir birêz Mihemed? Madam ev agahî cem te tune ne. Êrîş çawa dest pê kir ji ber ku Nezelaliyek heye, îro jî hin ragihandinên ser nêzîkî rêveberiya PYD'ê tiştin yan bêjin nezelal belav kirin, em ê li ser bisekinin. Êrîş çawa dest pê kir û hûn li ku derê bûn dema ku êrîş dest pê kirî û ev komkujî çawa hate encamdan? Baş e mamoste. Evayî ez te. Em meşiyan piştî ev gotin ji me re hat gotin ino rihêzek leşkerî tê ji riya Hsîça tê. Ême me got em nema dirin riya Hsîça em ê herin dewarê û li dewarê em ê wek mesela dibê biferitînin. Sê rê derdikevin ji riya Hsîça tu bixwaze her Qamişlo sê rê hene tu riya xwe bajêr naxe mamoste. Ewan hat di orta bele di riya belediyeyê hat car'ek fir'î ketin nabêna me wek muraqebe dikirin. Ketin nabêna me te dî jin li pêş in, ev jî bi dû wan de ne û xort jî bi dû wan de ne. Ketin nabêna me û jina seyarê wan, seyarê wan ê eskerî. Û ew îdîa kirin. Bêbextîk jî xistin istê me, gotin wela yek şehîd xistine. Tişkî şehîd ne bi wan re hebû û ne ên şehîd yanî. Baş e ez dixwazim ser vê bisekinim. Birêz Mihemed, ew kesê ku tu behs dikî navê xwe Sebrî Golo ye. Li bendava Hesekê li Sedda Hesekê jiyana xwe ji dest dabû. PYD yan jî hin ragihandinên ser wê ve dibêjin bi destê xelkê Amûdê hatiye kuştin. Bersiva we çi ye hûn çawa bersivê didin wekû di Ev ne rast. Ev ev tuhmak batil e. Ji ber em di pêşî de em û encûman giş edayê encûmanê û rêxistinê xorta bi îtîbar di xort jî hek Dêrsim bi di yekîtî de û yekîtî tavê encûmanê ye. Welat ê ê xortê Kurda yê Îttîhad Şebab il Kurd bû. Yanî ev giş em encûman giş di pêş de bû. Kat kurî şehîd kû de seyarê wan me gişa fehs kir yanî. Di ber mer derbas bû. Û berê xwe de çawa doşka çilo zîvirî berê xwe bi Qamişlo vekir û dest bi bi doşka kirin û dest bi berdana fîşeka kirin. Xortê me rûniştin. Rast e ez bedî. Xortê me wexta çav wan ketin ji bo me ro serîh bû em nizanin derewa bikin. Xortê me gotin xiyar miyar û behcan avêtin wan û yanî kevir avêtin wan ev rast e. Lê ne mana wê tu bi doşka fîşekê doşka tu êrîşî vê û rûniştî li erdê. Axaftina xwe de te got ne bi tenê komkujî hate encamdan, te got sifkatî, îhane jî bi xelkê Amûdê kirin. Em bêjin dema ku veşartina Şehîdan rêgirî li we hate kirin. Eger tu ji me re behsa vê bûyerê bikî. Baş e mamoste bes deqakê bilo yanî paş de. Eslen cenazeyê leyê mala Gulo ne bi wan re bû. Ji bo tu xweş zanibe. Wexta cenazakî wan hebe dinyê xera dikin heya gi wî cenazî dibin û seyara îshaf û Yani gelek bi wan re derdikevin. Ev tiştî wilo tune bû. Ev tuhme batil dixin îstê me ev yek. A mesela gi dibêjî îhane çilo ye ma wexta gi tu nehêlê ez miriyê wexta gi ez bi lihêfê malê kefenê layê xwe lihêfê malê ez ez vekim ew Ew hîzarê spî ê malê ê ê li hêfê malê mero layê xwe kefen bike nehêle ez herim kefenî wî bînim. Ma îhane çilo ji wilo bê? Ev yek a di diwa wek mesela dibêjim me berê jî soz dayî. Cenabê serok piştî wê wexta lijna kişand. Cenabê serok lijna kişand di do ji pkk bi wan re bûn. Ma nehatin em çûn bi wan rûniştin mamoste. Me ev me me ji destpêkê di ji wan re got, me got wilo yî, wilo bûyî, wilo bûyî, wilo bûyî, me teqrîra kamil da destê wan. Got em ê li ser bisekinin, yanî tu dibêjî ino ino ka çima deng ji wan der dernakeve yanî. Piştî wê ne fetrakê bû ew lijne hat û ew lijne tenê ne ji demokratî bû, ji pkk bû, ji Îtîhad Wetenî bû, ji HEDEP bû, ji yanî heft kes bûn. Me ew giş xistin sûret de. Yanî ka wê çilo bi îhane wexta cenazeyê wan yek bi zorê ma ê Berzanî, Berzanî kirîvê min e la û zarokê û Aras ma yekî girt ji jor wî barê ji erdê piştî Tu wî bikujî tu ji ora navendê tu wî barê erdê. Ê digin de çûyî nan bînê tu ji ora camiyê dervê werdidê yê. Yaxê ev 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 nebûyê li cem me wilo çê nebûyê. Û em ji bîr nakin mamoste em ji bîr nakin yanî. Yanî zarok zarokê me jî mabin na vêya ji bîr nakin. Û tu dibêjî mesela ino Mezlûm Ebdî berî wan muhawele kirin mamoste. Meclis li Eşair şandin ba me, cûmanê me got esil malbatê şehîdan e. Malbatê şehîda got zarokê me ne dizin, ne mucrimên hatine kuştin, zarokê me siyasiyan hatine kuştin. Yanî em kelifandin bi danûstendinê de. Ê me me bendek ji wan xwest di 2014 15 de me bendek tenê ji wan xwest ino Em ê kona vegirin, hûn ê bên îtîzarê ji malbatê şehîda bikin, hûn ê îtîzarê bikin di îlamê de, hûn ê van sê kesa marûf in êga emir danin û êgê mewcûd bûn. Yanî filan û filan û filanî yanî marûf in we teqrîra we di saeta we xweş we navanî ziman tenas kir. Hûn ê wan muhasebe bikin. Ew bendaya me be bendek tenê me îdafe kir. Çûn û nema bi ser me ketin û nema bi ser me ji Sil'eşair jî ketin. Em nema zanin em çilo bikin. Ka em çilo bikin em nema zanin. Malbatên şehîdan, xelkê Amûdê divê çawa mafê wan ji wan re were vegerandin, ev kujer û encamder çawa werin sizadan û dadgehkirin? Wallah tişkî berçav tune mamoste. Kê wê kî îtîzarê bike, wê çilo heqê wan bê stendin. Illa wê wek mesela dibêje ew li hevkirina gi çêbûba, li hevkirina gi çêbûba û ê min ez xwe nakev yanî ez ne di wê baweriyê de me. Ji roja ewilî de ez ne di wê baweriyê de me. Ji ber ku Duhoka Hewlêra ewil û Adid wa û Duhok em em tikrar dikin derewa ji ber ku ez yekî ji endamê Tifaqiya Duhokê bûm û ez ê ê li cina eskerî bûm. Di civata em civiyan û jê pê vê em Xerab bû, te nas kir û nema hatin civatê û ne li me pirsîn. Mamoste, yanî te dî em dibêjin ru'ya siyasî em giyane hev û eqdil îctîmaî teqrîben em giyane hev. Ê me ez nakevim wê baweriyê. Baweriya resmî dakevin û hêviya me ji qiyadê heye. Teban ê me jî mişkile em multezim bûn bi qeraratê qiyadê. Em bi serahet jî hev re bêjin. Yanî em bi xwe nedigiyan vê netîcê. Ille gotina Serok Gijmer gotiye xwîn nabe birjê, em sikutîn wek xelkê Amûdê. Û me got ev de yella em ê bi hev re bidin û bistînin û te nas kir û ew jî wek me ne Kurd in û te na ê ê me dî ki bernamicê wan û pîlanê wan û çî ke ne ew bi gor ki em Em difikirin wek Kurd te nas kir. Îca ez çi bêjim ka em binerin bi Belê. Xwedê Teala Gelek spas.